بێگومان هەمی ڕۆژێ ئەم هەول ددن بڕیا mêvanên ئاگاهدار mêvanên pispor aliyên ku raya giştî nizane aliyên ku nehatine eşkerekirin yên vê pêvajoyê ji raya giştî re eşkere bikin niha mêvanê min birêz Tarık Çeleng e endamê desteya berê ya aqilmendan û di heman demê de şîrovegerê siyasî ye jî ew berê di nava wê desteya aqilmendan de bû ji nêzik ve mesela Kurdan dişopîne birêz dibixêr hatî em êdî hatine gihîştine merheleyekê şanda İmraliyê dibe ku divan roja de êdî peyama Abdullah Öcalan rakîne bidîtina we kengî wê ew peyam were ragihandin şand bi xwe nihal hewlêrê ye piştî vegerin yekser tê çaverê kirin ku peyamê belav kin Tabii zamanlaması öncelikle bunu planlayanlar tabii ligor kati plan kırın vakti ve bazen büyük gecikme olacak. Heditin algel Barzani Zaten bütün bu seyahatler jixwa hamu ev planê ku hat nekirin beriya sê çar ma hatı plan kirin ji bo Erbilê ji bo Silêmaniyê ji bo Kûderê Bêçen hatiye plan kiriye zamanında işliyor. Li gor planê jî tê birê vebirin hemû serdanên ku hatine plan kirin tên kirin pirsgirêgek jî nexuyaye çi hebe gelo di naveroka wê peyamê de birêz çeleng tiştek li ber guhê we ketiye we tiştek bihîstiye mesela Abdullah Öcalan yekser hema wisa wê bibêje divê PKK çeka deyne û belav bibe Tabii yani bu biz bilgiye göre yani nel gor zaniyarî em gor rewşê karin binirxînin zaten şu anda ji xwe nameyên pêwîst ji bo ciyên pêwîst hatine şandin hevdîtin çê dibin bêguman Öcalan dervî çekdanînê jî hem ji bo Tirkiye hem ji bo peywendiyên civakî ji bo gelê Kurd û Türk ji bo ku aştiyek çêbive weke vîzyoneke nû wek Tirkiyeke nû li rojheta navî jî wê bangawaziyekî bike ne şu nîgeranî hîm zêdetir weke em bêjin peyamekî erênî karibe bide û hemû aktörên ku tê de cî bigirin jî lê Herêma Kurdistanê ew jî beşdar bibin ev aliyekî meseleye bêguman mesela ku wê bangekê bike ji bo danîna çekan ji bo Kurdên ku li coğrafyayên din dijîn bi gotina we di nava Tirkiyeyê bi aştî û aramî bijîn lê aliyê mafan heye mafên Kurdên ku li Tirkiyeyê dijîn mafên wan yên destûrî mafê wan yên xwarêkxistina siyasî em bibêjin mafê ziman evana wê çawa bin Tirkiye xwe amade dike vî alî de gavan bavêje benim gördüğüm kadarıyla görüşmelerin aşaması tamamen yekemî qonağa van hevdîtinan çawa dît nerîna Serokê Herêma Kurdistanê bi taybetî di derbarê pêvajoyê de gayet yapıcı avaker bû destnîşanî diyalogê kir û rastî jî bi taybet ji bo avabûna Sûriye bertekî baş bû piştgiriyayî baş e bi taybet ji bo Tirkiye baş bû ji bo giştî jî o proseyê birêz Nêçîrvan avaker bû weke bersivekî jî ji bo pirsa we jî bû birayedarên Tirkiye ji dema hevdîtin em dikin dibêjin piştî vê bangawaziyê wê li navçeyê aştiyekê aramiyek çêbive bi vê pêvajoyê weke efo giştî demokratîk bûn nû ve avakirin wê di nav xwe de bigire em hêvî dikin ku wiha be hinek nîgeran jî hene ji ber pêşveçûnên dawî şeş mehaya ev tiş bi hev re dimeşin hem prosetê meşandin hem hinek tiştê tin tên kirin li gor min daxuyaniyên vê proseyê wê piştî Newrozê hîn bêtir em nîqaş bikin wê baştir bibe guncavtir be dibe ku niha hinek pêşketin hebin lê piştî ku plan pêk hat şûn de em nîqaş bikin wê daha tendurist be
بریا کو ام بچنه من شنه حکومت دولت ترکیه آماده کاریان دکه براستی پشتی دانینا چکان کردان دستور خویا بنگهین دجی ناس بکه قبول بکه مافینوان یه زمان کلتوری و سیاسی بدوان Şimdi tabii böyle bir çalışma نها خباتك وسا دروجه وده کو دستورك نو چه بوه در ویجی جواکا سیویل کو بشتار بوه و جیو جی کرنا دستور کو چوا چه بوه درباره و دجی هنک پروبلم پرسکریک خویانه جبوک اف پرسکریک بین درباز کرن سروریا حقوق جبوک بهز کرنا دموکراسیه نوی علیده کارو خبات و بین کرن و بانگوازی و جالان جبوی به دمکنو هیویام اوه هریکه یعنی اف دستور بنگهین یا کو هیا جبر کو جیب جیب نابه ما في هنا جيب بيكناي جبروا جي نوك چارەسەرێکی ئەو لە کاریە ژبەرکو ئەو دەمکیە هی زێدەتر ji bo ku ew لە کاریya can û malê xelkê karibe biparêzibe em hêvîdarin ku tiştek gav ve avêtin duê mijarê li gorî pêvajoya derbasbûyî ya 2011 heta pazdan zêdetir e gelo yan kêmtir e vê carê mirov dikare zêdetir hêvîdar be Vallahi tabii man biliyorsunuz Hûjî dizanin hinek tiştên em nizanin hêdivê proseyê heta zêdetirî tiştê ku em zanin tiştên em nizanin heye hevalê me ye sirsureya önder me konferansek çêkiribû me bangûyî jî kiribû wî jî ji min re got gol gor demê berê hêviya me zêdetir e bixwe jî di nav vê proseyê de ye kar dike di şandê de û لەگەل باهچەلی jî bixwe rûniştiye eger ew bi hêvî be hêviya wî zêdetir be li gor wê hêviya me jî zêdetir dibe em ê jî li gor wê tev bigerin bandora civaka sivîl jî niha nîne bürokrasî zêdetir dewlet bixwe hevdîtina birêve dibe ji ber wê jî yanî aliyê wê baş ye xirab jî hene ku vî alî bi bürokrasiyê dimeşe ji bo ku em vana nîqaş bike hîn zû ye ez dibêjim بريس تشالنج يعني مسألة كدن جي أو مثلا كادروين PKK ين كونها لسري تشينا بشتي كو برياردان جاكا دينن إيدي بيجومان ويل سري تشينا مينن جاري كتشاوا جوارا دفكرة حكومة تركيا yani bu çok tabii bürokratik ev tiştekî ewlekarî û bürokrasiye rastî ez bixweha tiştekî nikarin bêjim êko muxatab bin karin bersiv bidin lê wek rewşenbîrekî ez karim vê yekê bêjim di yekemîn proseya çareseriyê de jî hatibû gotin ji Tirkiye paş ve bikişên biçinciyekî de li wir de jî astengî çêbû ev mijarekî girîng e rastî heqas mirov hene bi çek çekê xwedeyê nû biçin kwî derê li kur bimînin yan jî kesên ku li rojava ji wê heremê bên derxistin wê biçin Ewropa an biçinciyekî din an biçin rêveberiya Herêma Kurdistanê li wê derê bê bicîkirin an jî ciyekî nû ji wan re bê ava kirin evana ne diyar ne zelalin rastî weke biryarên siyasî jî lê alî teknîkî jî pirsgirêk hene hêviya me ye ku ev tîş jî bê nîqaş kirin yanî ne tenê çekdanîn ji ber ku gerek bi giştî bê fikrandin yani ev mirovê çi bû an were dîsa mînakê li cîhanê hene mesela wek mînaka İrayê heye İrlanda li wir jî heman pirsgirêk çêbûbû yani em behsa 100,000 kesî dikin girêdayê avahiyên siyasî jî hene rêxistinên siyasî leşkerî ewana hemû yê çi bibin yani dîsa alî dahatê de ji Ewropa xwe têr dikirin rojhilata navê wê çawa bibe li parlamentoya Tirkiye'de wê çawa ev bê nîqaş kirin bê gelekî spas Tarık Çelenk şîrovekarê siyasî û endamê desteya aqilmendan ya berê di mêvanê me bû zor spas